Kurdan e. Ev cudabûn nabe sebebê jihevçûn û pevçûnê, nabe sebebê şerê navxweyî. Em 85 milyon însan li ser vê axa Tirkî bi hev re zêdeyî 100 salî em dijîn. Xwedîderketina li zimanê xwe her çi Kurmancî, her çi Zazakî, her çi Çerkezî, Lazî ferq tune ye. Em tev hemwelatiyê hev in û heq û mafê me wek hev heye ku em ser vê axa Tirkiyê bijîn. Belê rast e, gelek kes li ser van cudayetiyê me dixwazê ku em bi hev kevin, em ji hev biçin, biratiya xwe xera bikin, lê em jî dizanin û neyarê me jî dizanin, elhemdulillah em ê misilman in. Em birayê hevdû ne. Xwedayê Teala û Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam rê nîşanî me daye ku lazim em hij hevdû bikin, hevdû qebûl bikin, bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi zimanê xwe em hevdû ji hev dûr nekin. De di vî warî de beriya ku em gazinê xwe li hikûmetê bikin, beriya ku em gazinê xwe ji Wezareta Perwerdehiyê bikin, pêşî em ê gazinê xwe ji xwe bikin. Di serî de em ê wezîfeya xwe bi cî bênin, mesûliyeta xwe bi cî bênin û berê zarokê xwe bidine van dersên bijarte. Belê serê salê wê dest pê bike, lê beriya ku serê salê were, ev sê çar mehê ku hê mane, em dixwazin kampanyayekî li dar bixin, bi berfirehî û bi cûr bi cûr fealiyetên din Em însanê xwe hişyar bikin da ku zanibin ku ev îmkan heye. Bi rastî jî dema ku par me dest bi kampanyayê kir û ew saziyên sivîl ku ev çend sal e ku dest bi van kara dikin ew jî dibêjin gelek kes hê jî nizanin ku ev îmkan bi rastî ji gelê Kurd re heye. Ji sala 2012 vir de Wezareta Perwerdehiyê vê îmkanê daye me. Lê mixabin me vê îmkanê heta niha neşixulandiye. Wezareta Perwerdehiyê li hêviya me ye ku em berê zarokê xwe bidine van derza, van derza tercîh bikin da ku ew jî jimaran mamosteyên Kurdî zêdetir bikin. Çiqa tercîh kêm bin, mixabin mamoste jî nayne tayînkirin. Ê lê dema ku hinek rêveberên dibistana agahdariyê nadine gelê me, nadine dê û bava, hin jî bi bi tirsa ku bi li ser navê rêxistina bêne hesibandin, ji ber wê tirsê naxwazin agahdariyê bidine dê û bavan jî. Lê lazim e em ji cîkî dest pê bikin. Par me destpêkek danî, lê lazim e Em di vê rê de bimeşin da ku gelê me jî berê zarokê xwe bidê van dersên bijarte. Bi heman cûreyên fealiyetan îro îlana destpêkirina vê kampanyayê em dikin û her çi siyasî partiyên ji hev cuda hebin. Navê wan çi be ji me re ferq tune, em ê wana teşwîq bikin. Her çi saziyên sivîl û şexsiyetên hêja hebin di vî warî de bixebitin, rewşenbîrê me keda xwe birijênin, em jî hevalê wan e, hevalbendê wan e û piştgiriya wan dikin. Helbet di derheqê Wezareta Perwerdehiyê de hin xebat jî bi rastî lazim in. Lewra lazim e pêşiya van dersên bijarte bê vekirin. Kes metirsiyek ji xwe re tehlîkeyek nebêne û zarokê xwe bi van dersa bike ku perwerde bibin, fêrî zimanê xwe bibin. Înşallah ez vê mizgîniyê didim. Par sala çûyî belkî zêdeyî 6000 zêdetir zarok van derzan tercîh kirin. Hem bi wesîla kampanyaya me hem bi wesîla kampanyayên saziyên sivîl lê em hêvî dikin û dixwazin înşeallah bi deh hezarên din jî îsal wê zarokê me van dersên bijarte tercîh bikin û ez bang li gelê me li dê û bavan dikim nehêlin ku zimanê me bê jibîrkirin. Îro bi her awayî zarokê me asîmîle dibin. Zimanê xwe hunda dikin. Urf û adetê me, kevneşopiyê me her diçe hunda dibe. Em nehêlin em pêşiya vê xerabiyê bigirin û ya ku Xwedê ji me qebûl bike, ya ku me jî serfiraz û serbilind bike ev e. Mala we teva ava. Pirsê wen hebin ez ê cewabê wen bidin, gotin hebin jî misaada we hebe. De malî ava bi xatirê we.